Belê bîneran, her li vê xîvetgehê arîşe bû 14 ser û xêzana peyda bûye. Arîşana ku navê wana hatîne deveş lîsta wê yekê ku bêne qerebûkirin hem ji parça erdî û hem ji kojmê para. Yek ji wan hewlatiyan gel min e ew ên ku navê wana ji lîstê îna deve. Min vê bizanim eger çi ye ku navê ew ji lîstê îna deve? Xwedê eger o sebebê ku tu bêjî sadê sad em jî nizanîn. Bes ya min bi xwe mişkîla min bi xwe ya serekî. Min nesax hebû ez çûme Duhokê. Û bû maweyê teqrîben salek û du heyva sê heyva ez mame Duhokê. Piştî ku ez li Duhokê mesela min zanî arîşe we çêbûyî navên me yê îna îne der ez zivrî me fi kempê de. Ev xwe ez heft sala li vêre bûme. Bû maweyê salekê ku ez destnax min dest da bûne ez çûme Duhokê navê min lîstê îna derê. Û vê gavê jî qewl e yanî ne ku ew e sadê sad gotî em nadeyne hewe. Yê gotî dê deyn bez mişkîle mirov nizanî dê çi ketin yanî ez ev ê zivrî me fi kempê de. Û nesaxê destê min de û wacib e. Ez nizam dê çi kem, nesaxê xwe îlac kem, wacibê xwe rêve bem, jiyan gelek bi zehmetê xistî. 25 sal emrê me der bi deriyê çû. Ev e deh sal jî li vê re çû. Ê baş em dê çend emrî beyn? Yanî em nizanîn dê heta kengî aware bîn. Were mirov ser axa xwe jî her aware hesêb bîtin. Yanî hinkî nûke li ser axa xwe hest bi awareyiyê dikin. Erê em awarey ne. Yanî vê gavê ez her cihekê biçime înwanê xwe wextê demê ez bêm ez ê di kempê de. Ço tu hevalatiyê vê re bî û tu di kempê de bijî. Û boçî te kemp hêla tu çûye bajêrê? Xwedê ez mecbûr ya xwe yê çûyim. Ev e min nesaxe hey kurkê min ê nesaxe min raportê doxtoriyê teyn. Îlaca wî ya wisa bû yanî rojane min bû şirîn qet dana. Ê rojane ez vê re neşiyam biçime Duhokê bizivirime mala xwe û wacib min hebû. Wê rê bû min nêzîktir bû bû wacibê min bi xwe jî. Mecbûriya xwe ez çûm. Niha ji mixtarê vê xîvetgehê li gel min e. Ma me ge zehme nebîn. Vê bizanim ji te aya ev e çendîn sal e. Bo çi hikûmeta Herêma Kurdistanê hink çarek ji halê we nekiriye? Xwedê min ê 2012 heta vê govê em ê li vêkê bes hikûmet jî Em gozinda jî li hikûmetê mesele bikin jî em heq bûn bes hikûmet pa minê hikûmet jî ya aloz bû şerê DAIŞ'a bû hikûmeta aloz bû me jî hin minê me zanî me jî bazê hikûmetê zanî me jî gelek hikûmet aciz nedikir bes vê govê hezar cara şukra Xwedê memnûnê hikûmetê ne em ê çareser kirîn herê ji me parçeyeke erdî ya doyê û 25 milyon jî hêşta nedoyne belê ew jî yê çareserkî ew jî dene me û vê govê çi arêşa me gel hikûmetê nemaye bes arêşa me gel hikûmetê may ew 14 15 malekê me ew jî bi xwe hindeka ne sax hebûne hindek jûne bi xwe şûlî navê toyê lêyîn û nederê vê ca hîviya û rica me ji hikûmeta herême ye ku wa jî çareser kin. Wa jî çareser bikin em dê gelek memnûnê di hikûmeta xwe bîn. Heke êdî me çi arêşe û mişkûle me xîvetgehê nînin. Av û kehreb û hemî tiştê di me dirist in û me çi mişkûle jî nînin. Belê. Wexta çi dem bû hewen destnîşan nekirîne ku dê hing ji vê rewşê xilas bin? Xwedê hêşta ne ew êdî nekiriye. Hêşta em ne çûyne hêşta me ew asas neyêxistiye. Bes ew jê çêbît ew jê bi asas bît înşallah. Belê. Ew sozê dayne hewe. Ku dê parçeyeke erdî de nava ku ji me gê para dê ev ev parçe erdî li kîrê dê de nehava. We kîrê daxwaz kiriye. Xwedê monê me cihê me daxwaz kirî ew cih nedana me. Gotê yê hikûmetê ye û me vêgî me hez kir li vêrê de bez gotê medrese ye û gelek cihê dijî hişto ew no nobeyna we û miletê ji pêk nehatîne erdê wan e bû Çareserkiye pişta şêla dizê û demel hêvey aw ka. Belê. Mixtar wextê zivistanan de hewa hîn çend tûşî kêşa bi aya gaz û kehreb diristayî ta te be destê hewa. Xwedê Rêxirawa harîkarî gihandine Xwedê na wilo gele harîkariya me nekîne. Hemo ev e du sê saleke hemo kesê çi harîkarî bi me nekî. Heke her sal salê bermîlekê gazê dida me ew jî nîne nedoye me. Ew jî qeda kirî. Belê, ji aliyê regesnama ve hewa çi arîşe nemayne regesnamê te hewa hatîne diristkirin? Hatîne diristkirin belê. Bes arîşe me ew 14 mal heke çi arîşê dî me nemayne. Ew 14 mal jî çareserkê bûne de memnûn di hikûmetê min. Çunke ew jî mirovê me ne. Me emrê xwe yê geleyî da birî. Dene me nedene wa ew jî yanî em xwe bo me gelek dilxweşinî nîn. Erê. Memnûnê te wîne. Xêr hatin ser. Spas. Belê bîneran wek muxtarî da diyarkirin ku ew çaverê wê yekê dikin hikûmeta Herêma Kurdistanê ew ku ji mê soz pê wan day bigihîne destê wan. Her dîsan wek muxtarî da diyarkirin ku wan hesab û li vêrê. Porçên erdî li ser wan dabeş kirin. Belam we diyar e ku ev cihe cihê xwendingehekê ye. Diyar cihek dîtir hatiye destnîşankirin bi wan ku porçên erdî li ser wan dabeş bikin. Çaverê dikin ku bi zîtirîn dem ev arîşan bête çareserkirin, ew jî berev jiyaneke dîtir biçin ku ev e çendîn sal e li van xîvetgehan, van xaniyên bêserûber de ku jiyaneke pir sextî û nexweşî dibir, berev jiyaneke pir xweşî biçin ev e.